Ez mamoste Rojbîn Şakir bajarê Dirbespiyê berdevka xweser a mamosteyên jin Rêveberiya Dibistana. Em cejna zimanê Kurdî pazdehê Gulanê li hemû gelê Kurd pîroz dikin, her çar partiyê Kurdistanê pîroz dikin. Wekî ku em dizanîn giringiya vê rojê gelekî heye ji bo me ji ber ku em çend salan ji zimanê xwe mane mehrûm û her çar partiyê her sê partiyê dî jî heya niha jî em bêjin belkî başûr jî lema hîn Bakur û Rojhilat jî dibin wê bandorê de ne ku hîn jî nikarin bi zimanê xwe biaxivin. Em wek Rojavayê Kurdistanê fursetek ji me re hatiye ku îdî em xwedî li zimanê xwe derkevin. Her kes karibe vê rojê bi bîr bîne û ji zarokê xwe re bîr bibîne ji ber ku kesekî bê ziman bê kesekî bê nasnameya ev jî di civakê de dema ku zimanê me tê nasîn em wekî gelê Kurd xwe didin xuyakirin di nava cîhanê tevayî de. Ji ber vê kê em wek mamosteyên zimanê Kurdî destpêkê de erkê me yekemîna gom karibin zimanê xwe biparêzin ji hemû qirkirinên gund tên meşandin ji ber ku hemî dagirker dixwazin gomafê gelê Kurd û zengîniya xaka wê bidin dagirkirin û bidin talankirin. Em jî wek mamosteyên zimanê Kurdî rastî cudahî gelek cem me çêbû dema ku em berê kîjan branşê me didan kîjan pirtûk me dixwendin yanî bêje zimanekî bi zorê dihate dayîn dihate xwendin lê ema niha cudahiya got şoreşa Rojavayê Kurdistanê de çêbû îdî şoreşeke ji hemû aliya veya dî de xwendekarên me bi kêfxweşî her pêkhatiye zimanê xwe dixwîne ev jî tê wateya biratiya gelan a sîstema rêveberiya xweseriya ku em dixwazin bidin rûniştandin di nava civakê de. Di dawî de jî ez dîsa ceşna zimanê Kurdî pazdehê Gulanê li hemû civakê pîroz dikim. Em bi hêviya ku her çar hem parçê me ê Kurdistanê êdin jî bi vê cejnê karibin pîroz bikin û da ku em karibin wek Kurd xwe bidin xuyakirin di nava cîhanê de.